Siba bi xêr guhdarê Hêvî FM, siba we bi keyf û xweşî be. Spêdeya me yê Hêvî FM dest pê kir û xelekek bi taybet ji bernameya Dengên Windayî bi me re yê li stîdyo îro hunermend Mehmûd Murad her wiha hunermend Fehed Beko li ser dirbekê yan jî rîtmê birêz Şivan em xêrhatina we dikin birêz Fehed em xêrhatina te dikin birêz Mehmûd hûn bi xêr hatine. Ser sera ser çava xwedî jor nasîb be sax. Birêz Mehmûd Murad pêşî em dixwazin tu ji guhdarê Hêvî FM re xwe bidin naskirin bê Mehmûd Murad kî ye? Wala gelek ciya me xwe dayî naskirin ez naskirî me. Ez ne ji dengê Windayî me. Dengê Windayî hevalê min Fehed e. Ew ji me nê daxistiyê. Ama ez marûf im. Ez Mehmûd Murad bavê Hesen im. Bi çarpên zemana em distirin. Birêz Mehmûd navê bernameyê me Dengên Windayî ne. Yanî wek got dibêjin em bêhtir derfetê didin çi kesê ku di warê huneriyê de kar dike yanî bêhtir derkevin, bêhtir xwe bidin xuyanîkirin. Ê Xwedê ji we razî be biwefiqînê û dengê windayî jî bi ser kevin inşallah. Çi dengê windayî hebe bên xuyakirin ji vê miletê xwe re û bên naskirin. Îro ez bi hevalê xwe Fehed Bekor e û bi bavê Şêrîn helbestvankî gelkî xurt e û dostkî kevn e. Şivan hevalê me li ser Yêqayê em îro gelkî kêfxweş in bi we re û em silava xwe didin we jî û din miletê xwe yê guhdar teva. Ez xuyayî me Mehmûd Murad bavê Hesen nehewcî ez gelkî biştexilim li ser xwe. Belê min nas dikin û Fehed ew bera xwe bide naskirin. Belê birêz Fehed dikare xwe ji me re bide naskirin bêhtir? Ez Fehed Beko bavê Arîn ji bajarê Qamişlo. Belê birêz Mehmûd Murad em dixwazin bêhtir tu ji me re li ser huneriyê biştexile bê te kengî dest bi karê huneriyê kir? Hunerî hîn ez zarok bûm min dest pê kiriye yanî em sefê siya û çara bûn me li tembûrê dixist. Pêşî em elimîn tembûrê, dû re em elimîn stranê. Ji ber kesek tune bû ji me lêxê me stran tenê bigotaya çê nebû. Çi miletê me Kurd ji wextê gorrabûyî pêşî dest bi sasê dikin. Kê min êgê dev sazê berdin û pêşî stranê bêjin gelkî kêm in. Ewana qudra wa tune li sazê xwe bes gelek jê li sazê dixin dû re li stranê guhdar dikin û dibêjin. Fe ev saz min hîn ez di îbtîdaî li medreseyê de bûm min lê dixist. Teban min gelek astengî dîtin ji bavê xwe digot divê tu bixwînî û tembûrê min dişkenandin û gelek te'del min kir. Heya Ez dibînim çi kesek ku hema wek dibê rexba wan Û bistirên yan jî xwe derxin di vî warî de gelekî astengî dîtin ji alê malbatê de. Ê ne wa wextê me piçik eybûn hebû. Li tembûrê dinerîn digot eyb ev ne şuxlê me yî û ev ne baş e û ev şuxlê aşiqa yî û şuxlê qereçiya yî û neniştin em lêxin. Îca mele jî hebûn bi rastî ba mela jî dikirin wê çaxê mele gelkî seytara wa li ser şerê hebû. Camiyê digot digot ev tişt guneh e û ev tişt heram e û wa jî dihat li ser vî asasî bi me re pev çinîn û radibûn me digot ibnî bixwînin. Ev sazehanê ne awe ye. Xwedê û rojî me dom kir yanî bi dizî bû vî alî vî alî deverek tembûr lê heba mêşûbanê deverek stranvanek heba mêşûbanê heya roja îro em serbest bûne astengiyê me nemane. Bijî ji we re birêz Mehmûd û em spasiya we dikin careke din. Em dixwazin hûn strankê ji me re û ji guhdara re bêjin destpêkê de. Stranek vera mamoste Fehm ji me re bêje. Kerem. Va stranê xwe xweş. Kerem. Rojên pir xweş da telê canê da telê canê da telê canê Nav gulan dimeş ez û temanê Ez û temanê Ew rojên pir xweş da telê canê Da telê canê Da telê canê Nav gulan bimeş ez û temanê Ez û temanê. Ew rojên pir xweş Da telê canê Nav gulan bimeş Ez û te manê Ez û te manê. Jêbanî hate Jêbanî Ew awazên xweş wa bi cî anî wa bi cî anî Ew rojên pir xweş date lê canê date lê canê date lê canê Nav gulan bin meş ez û te manê ez û te manê. Canê ev buwar şîn kir zûanî, şîn kir zûanî, şîn kir zûanî. Dilê min û te li ba hev dû danî, li ba hev dû danî. Canê ev buwar şîn kir zûanî, şîn kir zûanî, şîn kir zûanî. Dilê min û te ba hev dû danî, ba hev dû danî. Ew rojên pir xweş date lê canê, date lê canê, date lê canê. Nav gulan bin meş ez û te manê, ez û te manê. Belê saeta xweş birêz Fehed û birêz Mehmûd em gelkî spasiya we dikin bi rastî em gelkî kêfxweş bûn vê stranê. Telîfonek me re heye elo. Elo merheba. Ser çava. Siba we bi xêr. Ser çava û siba te jî bi xêr. Bi xêr hatina grûba we dikin a Mehmûd Murad. Mehmûd Murad û hevalî Fehed û Nûmanî. Ev sewta xweş çi re winda ye ne winda ye bes welleh me nas nedikir berê. Erê saeta we xweş û ez spasiya Hêvî FM dikim ser vî dengê xweş ku ku ji me re îro anî. Ser çava Hacı Abdulxenî tu strana ji birêz Mehmûd Erê ez dixwazim bisekin ser bêjim musîqa wî û deqqa wî lehna wî nefsa a Arif sax e. Yani kes nizane ha. Navî Mehmûd sax e li cem min. Yani gelkî ewda wî her kes nikare wilo lê xê. Maşaallah maşaallah jê re wallah. Û em stranek xweş ji te dixwazin te bia Îsfahan bia Îbrahîm Tatlîs bia kê bê muhim. Sax la emr alêk zalim û spasiya te dikim gelkî ev sewta wilo xweş maşaallah. Saxî Rabbî û serkeftinê ji we dixwazim û hida timamê ku guhdar dikin lazim ala tûl ê wilo ji xwe nayê fêdekirin wilo ji xwe sewte wilo xweş gerek ala tûl yanî hebê û her hebê înşallah. Sax be, spas Ca Abdulxenî. Belê. Tê daxwaziya Ca Abdulxenî bi cih bînî birêz. Yek kerem bikin. Bêjin yek Ibrahim Tatlîs bêjin. Belê. Bes mo hene em çi zimanî bêjin? Belê belê yek bes kerem bike. Hangi taş büyükse git vur başını Hangi taş büyükse git vur başını Sen benim aşkıma layık değilsin Sana değil kendimedir zararım Sen benim aşkıma layık değilsin Değilsin, değilsin, layık değilsin Değilsin, değilsin, layık değilsin Sen benim aşkıma layık değilsin Sen benim sevdama layık değilsin. değil kendimedir zararım. Senin için senden en son kararım. Sen benim aşkıma layık değilsin. Sana değil kendimedir zararım. Sen benim aşkıma layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Sen benim aşkıma layık değilsin. Sen benim sevdama layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Değilsin, değilsin, layık değilsin. Sen benim sevdama layık değilsin. Sen benim aşkıma layık değilsin. Spas. Spas ji we spas Sağ olun, Birêz Xwedê Mahmud. razî be. Em hêvî ne gostran li gor dilê ca Abdulgani be. Gor me me gel gor lê bê. Na akîd li gor dilê. Belê telefonek me Çi zimanê me bêjin. Belê spas ya te dikin. Alo الو مرحبا Serçava شايف سيرة Neda. ندى شاي Hele Serçava. ايناس ولا Hele Inas Serçava. Inas Birêz Mahmud Murad me û herwiha Birêz Fehed Bako tu çi dixwazî ji war bêjî? شلون ماموستا Xwedê ji te razî be, sax be, tu çawa yî, baş î? Xwedê razî be Înas. صعبة أتخوازن ستران كيش من سنين يا لي لوس كتكي قمش لشيرين Belê Inas. يا زياري وهرتي كاتك Belê وماموستا حسان Belê spas. وروجدا Belê والزياري بابي سهل جيتكم وديا عبد الغني جي وهيلين وبراي سردار والزياري خوش جيتكم Belê Inas em jî diyarî we dikin û diyarî malbata te teva dikin û spas ser telefona te. Serçava. Spas. Birêz Mahmud çi zehmet e yan Wallah haziriya me jî ertine bi rastî me بس em Belê. karin yek dîj me bixwesta me yek dîj jî min gota. Kerem bik bê çi tu çi dixwazî bêjî kerem bik. Wala fe ji me yekê bêjê ji vanê aşiqa şuxlê dila şuxlê Ez bêjim wê li gor dilê wê be. evîna te derdê giran ew jî wedarî lozê. Belê kerem bik. Yala şivan. Evîna te derdê giran Nexweşa bêçar û derman Evîna te derdê giran Nexweşa bêçar û derman Xwe berdaye nav dilê min Dikim hawar tev nivdayê Dikim hawar tev nivdayê Xwe berdaye nav dilê min Dikim hawar tev nivdayê Dikim hawar tev nivdayê Evîna te derdê giran Nexweşiya bêçar û derman Xwe berdaye nav dilê min Dikim hawar tu min nayê Dikim hawar tu min nayê Dikim hawar tu min nayê Rokê tenê te nabînim Kar û gêj û har û dînim Rokê tenê te nabînim Kar û gêj û har û dînim Wek bilbilê dil birînim Li ser gulê tim fîxanim Li ser gulê tim fîxanim Wek bilbilê dil birînim Li ser gulê tim fîxanim Li ser gulê tim fîxanim. nazê Bîşevê de qetra nazê. Ev dilê min belengazê Bîşevê de qetra nazê. Tembûra bê têl û sazê Ketiye destê nezana Maye di destê nezana. Tembûra bê têl û sazê Ketiye destê nezana Maye di destê nezana. Evîna te derdê giran Nexweşiya bê çar û derman. Evîna te derdê giran Nexweşiya bê çar û derman. Xwe berdaye nav dilê min Dikim hawar tu mevdayê Dikim hawar tu mevdayê Xwe berdaye nav dilê min Dikim hawar tu mevnayê Dikim hawar tu mevnayê Belê saeta xweş dengê wel dünyayê. Gelek spas. Rastî gelekî xweş bû stran û em bihêvînin gol gor dilê înas. Telefonek mer heye. Mamosta telefon nasekinî. Îro nahêlin pirsê xweş ve bikin. Alo. Alo. Alo, sibawa bixêr. Siba bixêr, çawa ne? Serçava Sara, selamat. Halê we ye? Tamam, sax bi, tu baş bi? Baş im. Serçava Sara, kerem bik tu çi pirsê dixwazî ji mamoste Mehmûd bike her wiha ji mamoste Fehed. Wela bixêr hatina we dikin. Belê. Sax be, spas, xêra xwe dil te be. Bi rastî bexlema we gelekî xweş e. Dengê bexlemê bi xwe xweş e êk zanibî lê xij xwe wilo dengê we destê wana henûn bin têlê wana û dûrekê jî bi rastî mamoste Mehmûd me me hûn nas nedikirin û ana jî te got ez Mehmûd Murad im û hew em dixwazin bêhtir tu fikrakê bidî ser xwe tu ji ku yê tu emrê te misan te xwendî musîqa te û grûpa xwe dixwazim Sara, ana me pirsa ji birêz Mehmûd her wiha ji birêz Fehed bikin em ê wa bêhtir bihêlin û bêhtir wa nas bikin. Bi rastî dixwazim xwe bêhtir xweş bikin, bêhtir nas kirin. Belê. Dengê we xweş e û gelek hene nas nakin û gelek jî hene nas dikin. Me qisûra maf im ez yek ji we ez yek ji ez we nas nakim. Îca wexta ez we nas bikim xweştir yanî hûn xwe bidin nas kirin. Belê. Rast Sara. Ser zoqa we he? Tu daxwaziyê te ji birêz Mehmûd û Fehed heye? Hebîbî hema bera ser zoqa te bi stranek û stranê giş xweş in bi rastî musîqa we. Belê. Tu diyarî kê dikî Sara? Ez diyarî we hema dikim û hemî grûpê we. Guhê te xweş e Sara guhê te xweş e. Spas Kesê tî guhê kêm in. Min got guhê te xweş e. Tu guhdar î, guhdarkî baş î paqij î tu. Ê wele mala me giş musîqa hez dikin wilo. Saeta we xweş. Belê Sara em spasiya telefona te dikin. Ser çava. Birêz Mehmûd ez dixwazim pê pêşî pirsina ji we bikim bi rastî me we teebancî biçikî. Te pêşî me ji te re got te karê huneriyê kengî dest pê kir te ji me re da xuyanîkirin. We got te got gelek astengî te dîtin çi ji aliyê malbatê çi ji aliyê we got dibêjin olî de çi ji aliyê civakî de. Ez dixwazim pirs pirskê ser vî alî ji te bikim gelo kî bêhtir alîkar bû bi te re di vî warî de? Walla em di wextê xwe de kesî alîkariya me nekir rastî. Bes vê dawiyê alîkarê me gelek jê bûn. Yek jê hevalê min î tenişta min rûştî bavê Şêrîn. Wextê me hevdû nas kir. Bavê Şêrîn gelekî teebî bi me re. Yanî çi civata heba em dişûnê û em li va li Quntê Qamişlo gelka me stirayî va me teamê mezin û li daweta jî me stirayî gelek kar min kirîn. Bavê Şêrîn tawla wî li pêşî bû tim. Tim li muqabil min rûniştî bû. Got min lê nerî wilo ilham bi xwe dihat min yanî ji ber xwe. Têke mero guhdan û rehma Xwedê lê be Ebû Şekîb hebû Asî hevalê me. Ew çû rehmetê. Ew jî yê warê hişt em em xwe berdin warê hunerê xurtir bikin. Gelek dostê me hene û gelek hevalê me hene yek li me guhdar kirine û wek ena Sara got bi rastî em marûf in Qamişlo de bes mişkele belkî wê dengê me nekirî. Ez Mehmûd Murad ji Hilêliyê me. Ez ustazê medresê me, mamosteyê medresê me. Ez ana dewratê tembûrê didim û zimanê tirkî jî ez didim. Fe Hilêliyê Mehmûd Murad got tu bêjî ew tu bê Mehmûdê tirkî distirê wek got tu bê Ezo ê zirnê dixe. Yanî carkê me Ezo dît munaseba qewmî hebû hatin zirnê dixistin muqabil mekteb hebû bûn nêzîkî we bûn. Min dî wilo qorzikê rûniştîne ema ez jî çûm. Hunermendên kesî ku hinet dawa ez çûm pêş çawa min got rabin emom herin mektebê cem me. Me çayek dawa vir di wê nûşkûn û golem ji Amûdê got law tu min nas nakim got wallah ez te nas nakim got ez Ezo me. Ez te nas nakim emo. Min got ez ana bêm Amûdê el te bipirsim. Ez ez bê mala kê got bes dibê ezo wek got dibê midîrê mentiqî. Belê. Ku xelk tişte bînin cemê. Belê rast. Îca yanî ew hunermend min nedîtibû bes hunermendkî xurt bû. Belê Îca ê me jî em bê wek dibê Mehmûdê Tirkî wek got dibê ezo ew dibê midîrê mentiqê marûfê. Belê birêz Mehmûd bi rastî em spasiya te gelkî dikin te hat bernameya me îro û çi kesê got te nas nekiribe em bi hêvî got te nas bike ji ber got we got te pêşî got ne dengek windayî ye. Telîfonek me heye elo. Elo sibaha we bixêr. Ser çava siba te jî bixêr. Hûn çawa ne? Hela tu sax bin çawa ne? Rêz û silav ji we û mêvanê we tev dar in. Ser çava mamoste Mehmûd efwan Îmad Darî. Ferq nake belê. Ser çava. Îmadê me ye ev. Belê. Îmad evalo tu çawa yî? Ser çava bavê Hesen çawa yî? Mela Îmad hela hunermendê xurt î delal. Rêz û silav ji we re. Saeta we xweş stranê te û birayê Fehed gelekî xweş in. Bi rastî dengê wilo em guhdarî dibin em pê kêfxweş dibin. Ne go yanî em berê jî hunermend in lê em li dengekî wilo guhdarî dikin bêtir piştgirî ji me re çêdibû, teşcî ji me re çêdibû û em zanin ke hîn yanî dengin hene mero kare îtîmadê li ser wan bike û dengên xweş in. Bi rastî divê alî dijî saeta Hêvî FM jî gelkî xweş be. Belê sax be mamoste. Yanî ev di herêma me de tişkî karkî gelkî bi bi yanî em bêjin karkî herî girîng e, karkî herî baş e hunermendê wisa tîne û roniyê davêje ser wan û dihêle milet wan nas bike. Bi rastî wek me got berê milet nas dike jî ji gelek ji nêzîk ve ez her du dost û hevalê min in jî. Belê. Spas Îmad. Belê bes yanî Em dixwazin wek dibêjim derdora me, hawîrdora me çi kesê gi dengê yanî îro ro dengê Hêvî FM bike wê bizane gi dengin wilo veşartî û gelekî ronî nehatî ser wan. Yanî gelekî cêkê xweşê ye ev jî bi rastî. Belê rast mamoste. Belê û çi strana ku her du bira bêjin jî em ê diyarî çi kesê gi li me guhdar dike. Û bi taybetî ez ê diyarî hevalê xwe û birayê xwe birêz Îmad Hemdî ê helbestvan ez ê diyarî wî bikim. Belê, em jî diyarî wî dikin bi mamoste. Belê û ez ê diyarî karmendê ê Hêvî FM bi tevayî ez ê bikim. Çi kesê ku dengê me diri wan li bajarê Qamişlo em diyarî wan dikin. Hevalê Îmad. Belê bira. Hevalê min ê Îmad, hevalê ezîz. Belê baba. Daîmen şêr di gabê de û di nav dehla de şêr. Belê. Ronî nayê ser wan. Ê wilo ye. Ber şêr tim cê wî giran e. Şêr şêr cê wî giran e. Gelekî gelekî em sed roviya dibînin di dehlê de heya em şêr tê rastê. Îcar ev ê wek me û te şêr in. Ev şêrê hanê ronî wê wextê bê ser wan box in, dengê wan derdikeve. Belê birayê Mehmûd wek dibêje min bad gon yanî tê bîra me te em te zû bi nas dikin û gelekî bi rastî te em tişna yanî gelek te Mesûde jî ji te girt û tu yanî mirovekî gelkî bi yanî cihê rûmetê yê. Rêz û silav ji te û birayê Fehed û birayê Şivan re jî. Hazirî xwe bike ez û te em li vir hazir bibin. Înşallah înşallah. Hazirî xwe bike em li vir hazir bin bi hev re. Înşallah. Hazir bike mamoste Îmad diket xefkê de. Em û te em ê bavên ber hev wilo bi hevkî. Temam çê dibe em amade ne. Bavê Mihemed em spasiya te dikin ser vê telefonê. Birakê me Îmadê Darî, Sersera, hunermendê me nî hêja, delal. Serçava. Rêz û silav ji we re û neda Kerem bik mamoste. Ev bi rastî wek ku me got yanî rola te jî gelekî girîng e. Belê spas. Ti jî cihê serbilindayê bi rastî ne kêfa min yanî ez ne nû mucamelê dikim bes bi rastî tu bi erkê xwe radibi 200%. Her te pîroz dikim dîse. Spas mamoste karê me ev wilo ji me tê xwestin û divê em li gorê bin. Belê belê rêz û tu li gor tu li gor wî barî yê ne tir. Rêz û silav ji we re û bimînin her xêr û xweşî re. Spas birakê Îmad. Birêz Mehmûd di strana dirêzê de em dixwazin diyarî Sara bikin û her wiha bi taybetî em diyarî mamoste Îmad Darî bikin kerem bikin. Ya. Kerem. Derdaz birîn barim Evîn darim, evîn darim Kesek halê te nezanî Dilê min derd û birîne Ajmanî dünyayê nîne Yê wek derdê dilêm nîne Yek xîzanî û yek evîne Dilê min derd û birîne Ajmanî dünyayê nîne Yê wek derdê dilêm nîne Yek xîzanî û yek evîne Dilo şire çaval men kir Dil cegeri bir bela kir Dilo şire çaval men kir Dil cegeri bir bela kir Nefesen min te xilas kir Tehna ve min xilaf kir Bilmem ma tezi vakit Dilimin derdu birine Ajmani dünyayı nine Yevek derdim nine Yek xizani yek evine Dilimin derdu birine Ajmani dünyayı nine Yevek derdim nine Yek evine Dilo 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 vani Ahuş derdi bize mani Dilo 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 vani Ahuş derdi bize mani Vesuna bima evkani Ez xistem serbi sali Dıkayı nedayı Dilimin derdu birine Hacmali dünyaya nine İvet derdim nine Yek zalim yek emine Dilimin derdu birine Hacmali dünyaya nine İvet derdim nine Yek xizani ve yek emine Saeta we teva xweş, spas, spas mamoste. Ez dixwazim telefon heye Hesan. Telefonek heye pêşî me vegerînin. Alo siba bixêr. الو صباح الخير سرجعبة. مرحبا زورا Çava girdi xêr. شوانا Hedef sabır çavayı. يا محمود دوسكي ما كمنا Serçava. محمود الناس كده محمود Kana bi xwe bêje heyra ياو از علامة Serçava gelkî xêr. از بخير ابو Serçava bavê Fehed. اهلا اهلا Kerem bik. مصطفى نايبي لا مصطفى Berê. اي Çawa yo. يا ودي سؤالي هال مالا الفرا Vire vire. Mustafa Ömer Mel Abdullah. تمام عليك أنا نور برا مدرسي عربي شو أنا برا أخباري يا اخي والله ترى فينا يتخم نار ده يا أخي تم جنب يا ما كان يتهاب بيت بالجنب ايه يا محمود سرچاوا بريم شو محمود باشي والله الحمد مع محمود الله دوس بخير. محمود دوسكي ما كمنا Belê bavê ابو Fehed. حسن زاريا ندى ها. ويبيك ويبينك تنبرت البر نكتاج حتى نكتاج والربج وينبر نكتاج خلاص ما ساوي. Xalek dij merda xuyanî kirin wê nan ser bisekirin. Heta hinek tekê tu dua nebêjî wî ber nedin. Xelas. Bavê Fehed di çi stranê ji birêz Mehmûd her wiha ji birêz Fehed dixwaze? Nizanim tu lê dixê hevalê te lê dixê Ebû Hesen. Ez lê dixim. Hûn distirin. Şehir. Bavê Fehed. Tu xwe zanê bera kes wekî dî wekî dî wekî dî nebêjê neda. Bêj. Fenan herre bi kêfa xwe ya. Belê rast. Înşallah tu bi tirkî bistirênê, înşallah tu bi efrîqî bistirênê, înşallah tu bi erebî bistirênê. Ez dixwazim mewalekî tirkî xweş bêjî. Ebû Hesen got distirênê zarê kî tê bîra min? Birhan Çeçan tê bîra min. Belê bavê Fehed tê wê mewalê diyarî kê bike? Ez dixwazim mewaleke tirkî ji min re bêjî. Belê te diyarî kê bike? Ez diyarî Diya Abdulxanî dikim welew behs nekiriye xem nake elmuhim. Qayîm ser derket îro. Belê bavê Fehed. Ez ewilî ji ewilî heta bi tarî ez diyarî we jî dikim û ez diyarî Seîd dikim birayê wî Sehed û malbatê wana û tev da tewil û xwa wî Seher. Seher gaz neke wê li me heye wê înşallah wê cih bê. Belê. Û ez diyarî roj da dikim Înas û navê çiya Hêlîn ya Trebespiyê. Belê bavê Û ez diyarî teva dikim û saetê we gelekî xweş. Belê serçava. Divê Mehmûd mewalan ji bîr neke ya Tirkî a niha se yanî bi esra wext divê bêjî. Pêk bîne. Bi esra wext û wê bênek te neberdin ha neda. Ha bêj bavê Wê bê gonek ta bêjê neberdin ebedin heta yekê dubare bêjê neberdin. Eywa. Belê serçava. Û saeta we xweş. Selama serçava. Belê birêz Mehmûd çi stran birêz zêdeyî kerem bikin. Kerem bik Fehed. Yar yarê. Ya. Yar yarê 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 yar yarê yara min Yar yarê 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 bav gorî neda min Yar yarê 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 yar yarê yara min Yar yarê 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 bav gorî neda min. Yar yarê dilezîne yar yarê yara min Şara dest dihejîne bav gorê neda min Yar yarê dilezîne yar yarê yara min Şara dest dihejîne bav gorê neda min Yar yarê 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 yar yarê yara min Yar yarê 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 bav gorê neda min. Yar yarê selêtîne yar yarê yara min Dendika diqelîne bav korê neda min Yar yarê selêtîne yar yarê yara min Dendika diqelîne bav korê neda min Yar yarê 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 yar yarê yara min Yar yarê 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 bav korê neda min. Nezanî tu nezanî cahilê tu nezanî Nezanî tu nezanî cahilê tu nezanî Kezeba min heliya wellehî tu nizanî Cegera min heliya wellehî tu nizanî Nezanî tu nezanî cahilê tu nezanî Nezanî tu nezanî cahilê tu nezanî Kezeba min heliya wellehî tu nezanî Cegera min heliya wellehî tu nezanî. Mehalê tu terk dike xwe li min giran dike Mehalê tu terk dike xwe li min giran dike Tu biçûkî nezanî tu cahilî nezanî Tu biçûkî nezanî tu cahilî nezanî Nezanî tu nezanî cahilê tu nezanî Nezanî tu nezanî cahilê tu nezanî Kezeba min heliya Vallahi tu nezanî Cegera min heliya Vallahi tu nezanî Belê dengê we li dinyayê be. Spasiya we dikin. Spasiya mamoste Mehmûd û spasiya herwiha mamoste Fehed. Û em şivan jî ji bîr nekin em spasiya wî dikin ser rîtmê. Belê telîfonek me heye. Elo. Merhaba. Elo. Merhaba. Ser çava. Çay ne de? Hele tu sax bi ya hele. Bi xêr hatina mîvanê te dikim. Belê. Sax be ser sera ser çava. Çay mamoste. Ser çavê min gelkî bi xêrê. Sax bi Rabbî hûn hemû çawa ne? Sax be spas. Xwedê em hemû wesat in mala Xwedê ave. Sax Rabbî. Stranekê ji we dixwazim. Kerem kê. Yeke ser gewrê. Yani ne heyala yek. Ser gewrê. Ê yala. Xem nake. Xem nake. Çawa xem nake? Rojda. Ha. Rojda ne? Belê belê. Min e? Ser gewrê Dengê min me xurt bêjin. bûye. Rojda tu stranê diyarî kê dike? Ez diyarî we hemû ka dikim. Belê spas. Taybetî taybetî mamoste Hesen Belê. û Înas û diyarî Hêlîn jî dikim bavê Fehed û dibistan. Belê. Û diyarî xwe jî dikim û diyarî Leyla jî dikim. Belê spas Rojda em jî Spas diyarî Rojda. we teva dikin û Spas. kerem bikin mamoste. Yar gewrê oy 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 Yar gewrê yar gewrê yar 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 gewrê Yar gewrê oy havîne û dinya jî germa dike li jî Yar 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 gewrê Birekî xifşê xezalay li binya çemê Amûdê kirme xele yar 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 gewre. Xirabe gundo Gewra min îçi diyarey Sebr û hedala min ayê bê gewrê yar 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 gewrê wê. Ev jî bo gewrê. Belê spas. Spas, Em hêvîn spas. gol gor dilê bavê Fehed bijî ji ber wî jî me Gor dilê wan wî, xwest em wê çi gor bêjin dilê. wê gor dilê wî. Belê rast e. Hesen telefon me hene? Telefon tune ne me vegerin pirsê xwe. Mamoste Mehmûd ez dixwazim nas bikim bê ti albom taybet ê we hene yan jî ti stranên nû li we secilandin yan jî we tomar kirine? Wala stranê me hene bes me hîn dernexistine Belê. û albomên me hene ew jî me dernexistine. Li vê de stûdyo hatê Qamişlo bi rastî nikarîbûn dengê me. Belê. Ew dengê me ana ne mezbût e jî do piçikî grîp mer çêbûye. Selametî xêrê bala Hesen. Xwedê ji we razî be. Selametî. Bi rastî min dixwest ez li Stenbolê çêkim. Ji bo lo paqij derkevî. Kir nekir min jî cem stûdyo jî hebû ez heq jê dernediketim belkî. Ji bo jêr divîbû. Ew albom kamil yan jî stranê Heye heye gelek stranê me hene. Gelek hene bes me dernexistin bi rastî me albom çênekir. Albom ana dikelife û pere gelek jêr dibin û Belê rast. Ji xwe re bidim seyarakê çêtir. Ti kes wilo tune piştgirtiya we bike Na na kes birêz miletê Mehmûd. Kurd piştgirtiya kesî nakin. Miletê Kurd pişta hevdû nagirin. Heyê bi xwe daketî feqîra. Belê Bes got li welatên dî vana belkî. Li Belê. vê de miletê Kurd hemû bi hev daketî. Herê bi xwe daketî. Belê. Te strankê ji wan stranê ku te hîn tomar nekirî te ji me re bêje? Yekê bêjin. Kerem bike. Yekê 5. Her du çavê reşî belek Te da min ew kulên gelek Her du çavê reşî belek Te da min ew kulên gelek Dilê min bi te har bûbû Ji van çûm hêsir gelek Dilê min bi te har bûbû Ji van çûm hêsir gelek Hate cemin gümivani Ev dilimin sed guldani Hate cemin gümivani Ev dilimin sed guldani Nava dilimin agır bu Cergomuna tehelani Nava dilimin agır bu Cergomuna tehelani Askatı merman yamı bak Ciber şavim undane vay Askatı merman yamı bak Ciber şavim undane vay Her dem tüm mezamı bak Ev dilimin peşabı vay Her dem tüm mezamı vay Ev canımın peşabı vay Her du çavi reşu belek Bedan ev kuli gelek Her du çavi reşi belek Bedan ev kuli gelek Dilimin tehar bu Civan çun esir gelek Dilimin tehar bu Civan çun esir gelek Spas mamoste, spas mamoste Fehed. Lê em dixwazin bes guhdara bînin bîrewa ku em dikarin têkiliyê bi me re bikin ser jimara me yê telîfonê 429 566 em ê herin vê navberê û em ê li we vegerin. Bernameya me yê spêdeya Hêvî FM û xelekek bi taybet ji dengên windayî berdewam e. Wek ku me ji wer da xuyanî kirin, me re yê li stîdyo mamoste Mehmûd Mirad her wiha mamoste Fehed li ser rîtmê birêz Şivan. Mamoste Ebû Şêrîn. Mamoste Ebû Şêrîn lê xwe nade xuyayî kirin mamoste. Helbestvanê wî îro nerehet e. Îro nerehet e. Lê me wî têxin xefkê dibe ez were rehetiya xwe bistînim biçikî. Carkî dî bînin. Belê em xêr hatina we dikin carkî de. Birêz Mehmûd ez dixwazim ji te re bêjim bê ku gelek cûreyên stranan hene lê tu bi taybet ji çi bêhtir hez dike? Xwedê ez heş strana xweş dikim. İnşallah a çi be. Bira bi çi zimanî be, çi be Kurdî be, Tirkî be, Erebî be. Ne ez ne ser ziman dibêjim, ez ser we got dibe gelek rengên strana hene. Ez bi folklor ve girêdayî me û bi stranê lawika wek mesela dibêjin, bi stranê ê evînî. Ez bi evînî ve girêdayî me. Têlê me, tembûra me, laşê me hemû bi evînî ve girêdayî. Û çi strana xweş hebe ez ê bistirim a kîja camêrî be ez ê jêr bistirim. Kêfa min jî tê û a xwe jî zê bêjim. Fe ez bi folklor wa girêdayî me û bi stranê xweş ez girêdayî me. Belê. Mamoste Fehed tu strana çawa ne? Tu bi kîja rengî bêhtir tu bi kar tînî yan jî tu jê hez dike? Xwedê ez jî gotina mamoste Mehmûd Murad re min rastî çi helbesta xweş û çi strana xweş Kêfa min jêr tê. Kî bi yanî çi kes bi wexta bêje bi kêfa min jêr bê. Tu tehdîd û mesela tu tişkî taybet yanî tune yî. Çi kesê xweş dengî xweş bê me bi rastî kêfa min tê. Ew di misilmantiyê dibê sedeqa cariyê. Xwediyê strana xweş sedeqa wî cariyê. Ya ku her wê li wir her cenetê wê stranê. Belê bi stranê. Strana xweş bi dilê Dengê me nare çi kesê ku di warê olî di kar dikin mamoste. Strana ji xweş ev e. Belê em stranek folklorî bêjin. Em ê jê Fehed bêjin dûr me her folklor. Yala kerem bike. Kerem bike. Ya Fehed. Pêşî mamoste telefonik mer heye xem nakim ê li wa vegerînin elo. Merheba. Serçava. Va xêr be. Serçava te jî bixêr. Ez hunermend Peydar Amûdê me. Serçava. Silavê min ji mamosteyê Hêja Mehmûd Murad re pir hene. Belê. Û ji hevalê min Şivan re û Şivanê di jî re bavê Şêrîn. Belê serçava silavê te digihîn. Mamoste hûn çawa ne? Wellahî em baş in ku tu baş bî. Dengê te vê zê xweş û geş e maşallah. Xwedê ji te razî be. Ser serê min birawo. Ser çavê min qurban. Belê tu daxwaziyê te ji mamoste Mehmûd Murad her wiha mamoste Fehed hene birêz? Tê daxwaziyê me daxwaziyê me zan vê çi heye. Ew bêtir zanin ne? Lê ez dixwazim helbestekê bi rê bikim ji we re vê sibê. Kerem bik. Helbesta min bi navê Dil Bijok im. Kerem bik mamoste. Ez wiha dibêjim. Bi wê bejnê dil bijokim li ser zenda rakevim, biramîsim aniya heyva li ser dêma dakevim, ji nerîna her du çava mîna kewa di dehf kevim, wê hilma te hilm û bînim bi talanî bi can kevim, ji wan lêva şeker qendî vexwim cama şerabê. Ji nalîna her du dila ji te bistînim cewabê. Bo me teyr û firî me ji burca te nayem xwarê. Li ser min nexwîne yarê wê ayeta ayetabê. Ji min neke gazî evîn tu sêvê ez dil bijokim. Tu bilindî taca darê hilpirim ez bapîsokim. Ger tu yara gewher lala ristikê ji xwe re çêkim. Dîlbera min tu şîn bibi ez bi te re heval kok im. Birînê min pir dervûne ji lêvan çêkim derman. Mîna rîhanê were xwar biramîsim li rûy nîşan. Ji wan biska bibêjim ez lê lê birîna dil tenik. Dênga te mîna fitûrê were bêriyê ez şivan. Dênga te mîna fitûrê wer bêriyê ez şivan. Pir silavê me ji mamosteyê ja Mehmûd Murad re hene û ji hevalê wî re hene û ez gelekî dengê hêvî spas dikim. Belê em spasiya te dikin bi rastî helwesta te gelkî xweş bû birêz Beydar Amûdê. Beydar berî got tu here gerek rûniştin ki te li vir jî hebe. Belê xwe amade bik mamoste. Xwe hazir bik. Bavê Şêro spas ser vê telefonê qurban. Spas ser vê telefona te bavê Şêro. Sax be sax be. Me dixwest ez ew strana mamoste Mehmûd ew strana girt vê min dî cara ewilî. Ew ê nabên heya ez û te bi hev re bên. Ji bo em ji te re bêjin. De baş e pir silav min gelek xêrê. Serçava mamoste Beydar serçava Xwedê bi te re be. Kerem bikin mamoste Mehmûd. Yala Fehed. Fehed. Pêr pêr. Kerem. Çend car tobe dikim dibê zê terka dikim Ev çend car tobe dikim dibê zê terka dikim Bihîst bêriya te dikim nikarim terka dikim Bihîst bêriya te dikim nikarim terka dikim Te digotim ji te re me zîv û zêr ji min nexeme Îro te soz xera kir te da dû zêr û bera. Mij te hez dikir gelek serêm te gerand felek Min tiştik jê te navê bes bela xwe tu ji min vek Mij te hez dikir gelek serêm te gerand felek Min tiştik jê te navê bes bela xwe ji min vek Hîçkirina min hîç te dikir mem û hezînê nedikir Dawî te terka min kir te dil ji yekî dir vekir Hîçkirina min hîç te dikir mem û hezînê nedikir Dawî te terka min kir te dil ji yekî dir vekir. Gava çûm jê Qamişlom xatir ji yarê nexwestî Loma ji min neke dilo qey xwedan wêlo xwestî Gava çûm jê Qamişlom xatir ji yarê nexwestî Loma ji min neke dilo qey xwedan wêlo xwestî Ka soza bi mirdanî te min ji dil hilanî Te ez firotim bi erzanî yek din li şûnam danî. Heyroniya van çava te li ser ziman her gava Çend helbest û awaza davêjim ser te lava Çend helbest û awaza davêjim ser te lava Ka soza bi mirdanî te min ji dil hilanî Te ez firotim erzanî yek din li şûnam danî. Gava çûm ji Qamişlo Min xatir carê nexwestî Loma ji min neke dilo Qey xwe dan wilo xwestî Qey xwe dan wilo xwestî. Belê saeta we xweş dengê we li dinyayê be. Spas mamoste Fehed spas. Spas mamoste Mehmûd. Ez dixwazim pirskê di bikim mamoste Mehmûd. Em dixwazin qala şahiya bikin. Bêhtir gelo we li şahiya xist berê yan jî niha hûn hîn lê dixin? Dixwazim tu bêhtir wilo ji min behsa vî alî bike. Şahî fetrak baş me rê xist. Vê dawiyê me rabû îca xwe li quntê mezin girt bi rastî ew şixulê konsera bû, şixulê rûniştinê bû, alemê guhdar dikir. Ti şahiya di kes guhdarî me ro nakin. Belê rast. Yanî çiqa me xweş dikir jî dihatin ku wela evana xweş dikin lê guhdarî me nedikirin. Belkî wilo guhê xwe neçûxland. Yanî ana şahiyê me dawetê me yê kurmanca îşê mezûnvana ji ê mitirb gişî tune. Belê rast. Ew li halê xwe yê li ser mesrehê ew ji xwe re tewînê, ew ji xwe re xwe dike, ew dike hewan û ev ê dijî xwe li erdê dixin û xwe çî dikin. Hel yan yanî carekê me pirsî ji ji du keçika wilo di dawetê de bi rastî hingî gelkî xwe êşandin. Ma îşê reqsê dikirin yanî. Wê mitirb neşaz distirê û reprepa wê îqaê û nexweş tê, deng nexweş tê guhê me, ez derima vana xwe li hev diftirîn û xwe jî dikin wek wan reqaseyê ku li Misrê direqisin. Ya me got çawa çêbû? Belê. Rabû zat ji wan pirsîm got ana hûn li ber çi direqisin? Yanî stran wilo bi we xweş hûn li ber direqisin ya ev îqa xweş tê? Got hayê kê jê heye? Got me çûyî pere li xwe danin, me xwe edilandî, me xwe jî kirîn, çavê xwe berdin xortî ji xwe digerîm xwe xwe beyan dikin ku em ji xwe ji xort xort nîn. Hayê kê ji mitirbe ye û çi dibêjî çi nebêjî eleqê me jê tune. We got bêjin her yek bi xwe da Gelekî îhanak pîs bû bi rastî. Na nexweş bû di heqê Îhanak gelekî pîs bû di heqê mitirb de. Îca ew ji xwe tewîn li ser mesrehê û ev ji xwe direqisin yanî fesil di orta her dua de heyî bi rastî. Şahiyê me giş wilo ne. Ji vir heya tu her çar başûra jî biger weke. Mamoste telîfonik mer heye elo. Merhaba, sibawa bixêr. Ser çava siba te jî bixêr. Çawa yî Neda? Hele tu sax be, çawa ne? Walla tu sax be. Sibawa bixêr mamosta Mehmûd, mamosta Fehed. Sax be, spas. Hûn çawa ne? Sax be. Jiyan tu çawa yî Jiyan? Walla saxiya canê te. Rewşa te çawa ye? Walla baş e gelekî spas. Bi rastî Neda îro min gelekî kêfxweş bûm bi dengê va herdu hunermenda. Belê Jiyan. Min li wa guhdar dikir ser radyo bi rastî ev strana vê dayê pir xweş bû ava avîndariyê bû. Belê Jiyan. Ca min got ez ê ji mamosta Mehmûd pirs bikim ew stranek Xêro Ebas dibêje ewa dibê taca serê bêrîvana min zêrîn e. Gelo vê stranê zanibêje? Ê Xwedê me zanîbû gota. Wek mesela wiha ne digot wala ez bi şev nizanim tirkî biştexilin. Taca serê bêrîvanê zêrîn e ev şev jêr dibê. Ê wala ca ka nizanim. Xwedê gotin nema xweşik tên hişê me xwe ezîz erê wala. Ê xem nake got yanî stranekê dij me bêje ama ser evîndariyê bi ku acizî nebe. Belê jiyan gi mamoste we go te jêr got strana te xwest gi hema wilo bi kurtayî jî ji me re bêje baş e lê go nizanibe bera stranek dij te re bêje temam. Ê xem nake tiştek nabe hûn dengî wî bi. Temam jiyan tu stranê diyarî kê bike? Bi Xwedê ez diyarî we hemka dikim Hesan. Em stranek navê te tê dibêjin. Aha xweştir bû jiyan ne wilo ye? Stranek navê te tê dibêjin. Ê wala rast lê guhdar bike. Aa guhdar bike. Ez ê gelekî kêfxweş bim. Belê jiyan. Li xemna gelek spas ji we re. Belê serçava silavê me ji ji te re û ji malbatê te ve re. Serçava jiyan. Kerem bikin mamoste. Kerem. Bişkê te zirabin wegirî hala navê Oy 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 Rîgê te xunabin jiyan pirî gulavê Oy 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 Bişkê te zirabin wegirî hala navê Oy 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 Rîgê te xunabin jiyan pirî gulavê Oy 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 Kez yap serde derdine Jiyan çendi belabe Ez meram jiyane Şam reşam jiyane Kez yap serde derdine Jiyan çendi belabe Ez meram jiyane Şam reşam jiyane Kenya te şirine Piril alu narine Oy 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 Li helva yek şevi Li budiran zerine Oy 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 Kenya te şirine Piril alu narine Oy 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 Heyva yek şevi Li budiran zerine Oy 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 Awacan egrine Jiber xema teşyane Ez meram jiyane Çağrışam jiyane Awacan egrine Jiber xema. Miciyanê Çavreşa Miciyanê Dengê we her hebe spas spas ji we re.